Rêka diçe gundê me, tev kelem û devîne, Goravê me hemyane, em ê gulan biçînin. Rêka diçe gundê me, tev kelem û devîne, Goravê me hemyane, em ê gulan biçînin. Kaniya ava zelal ji dûranî dibînin, Sorgulere xeçema wek bihiştê ew şînin. Kaniya ava zelal ji dûranî dibînin, Sorgulere xeçema wek bihiştê ew şînin. Daristanê li ser çiya gerîna ew xwedîne, Daristanê li ser çiya gerîna ew xwedîne, Daristanê li ser çiya gerîna ew xwedîne, Daristanê li ser çiya gerîna ew xwedîne. Li pala çayê mazî çal û newal rengînin, Divêm neman bin destî em ê çare bibînin. Li pala çayê mazî çal û newal rengînin, Divêm neman bin destî em ê çare bibînin. Hevalê kar kirabê çek bi desta hînînin, Hevalê kar kirabê çek bi desta hînînin, Hevalê kar kirabê çek bi desta hînînin, Hevalê kar kirabê çek bi desta hînînin. Kurdistanê avakin neyar bi xwe belînin, Serokê me Ocalan em tev de bi xwedînin. Kurdistanê avakin neyar bi xwe belînin, Serokê me Ocalan em tev de bi xwedînin. Sînorê Kurdistanê bi xwînê wê hêlînin, Sînorê Kurdistanê bi xwînê wê hêlînin, Sînorê Kurdistanê bi xwînê wê hêlînin. Sînorê Kurdistanê bi xwînê mêlînê. Deng û hestê te sax be bavê Emîn. Gelê guhdarvan û temaşevanên hêja careke din bi bernama Xemla Hunerê êvara we bi xêr û geş be. Ji xwe îro mêvanekî me jî qedirbilind bi rastî, mêvanekî ji bajarê Berxwedêr, ji bajarê Kîka dîsa mêvanê me ji Dirbêsiyê ye bavê Emîn, endamekî sereke ji Koma Zîlan. Em bi xêrhatina te dikin bavê Emîn. Spas dikim, ez jî bi xêrhatina we dikim. Silav û hurmetê min jî ji we re û ji hevalê min yû li pişt kontrolê Radya Orkêş li bajarê Amûdê. Bajarê Serhildanê, bajarê şehîda bi rastî em jî bejna xwe li ber we tewînin û silav û germê Gelekî gelekî spas. Spas min ji bo we jî. Tenduristiya te baş e bavê Emîn? Rewşa te nî tenduristî? Şukir elhamdulillah yanî. Em ê strana me derbas bûyî bi Rabbî înşallah emrê dirêj. Em ê em wek bavê Emîn tê nasîn di nav gel de wek endamê komekî Koma Zîlan jî tê naskirin û hem di Rojavayê Kurdistanê de hunermendekî şoreşger e dengê şoreşê ye. Em ê ji strana te dest pê bikin. Belê. Rêka diçe gundê me. Belê. Kîja sal? Ez bawer im yanî li gorî agahiyê min dema hûn di koma raperîn de bû. Me jî di koma raperîn cihê xwe girtî. Ez wir de ez dixwazim bo gel nas bikim. Ew stran kengî hatî çêkirin, awaz, gotin. Belê. Ev stran sala 1996 de hat tomarkirin. Belê. Stran û awazê wê û helbestê wê gotin ê Rizgar Dêrkî bû. Hevalê me Rizgar Dêrkî belê niha li Brîtanyayê. Belê. Silav û hurmetê xwe ji wî dişînim û ji hevalê me Ebdurehman Dêrkî mamostê me nî hêja, mamostê me nî bi rastî kedek wî nî gelekî mezin di ber koma raperîn de bi rastî xebatekî pir mezin kir. Belê. Em vê kedê ji bîra nakin û em hevalê xwe jî ji bîra nakin. Gelek heval di hêla astormana dî gelekî jî ciyê xwe tê dên. Heval Rizgar bû li Ûdê dixist. Fehmî bû. Hevalê Fehmî Reşîd bû. Belê li Baxlemê dixist. Li Baxlemê dixist. Ednan Efrînî bû li Orgê dixist. Ez bawer dikim Behîc hebû. Belê. Hevalê Behîc hebû mamostakî pir hêja bû li kemanê dixist. Ew jî ciyê xwe tê didît. Hinekî îqa hebûn, ez bawer dikim hevalê Heysem hebû. Heysem hebû. Ew jî ji hêla Dêrikê bû. Mamoste Ehmed ji hêla Mamoste Ehmed ew vê tariyê di 98 de. Be 98. 97 98 bû. Ew jî kedayî di koma raperîn de hebû belê. Ji xwe ewî gelek stran ji me çêkirin lê ew stran nehatin tomarkirin. Di ciyê xwe diman. Belê. Mijarek hebû neçû serî ew stran jî sekinîn. Koma stran hebûn. Di koma raperîn de di 96 de Çar stranê min tê de bûn. Stranek rêka diçe gundê me got a hevalê rizgar bû. Muzîka wê ez bawer dikim yanî gotin û muzîk rizgar bû bi alîkariya hevalê Ebdurehman Belê. û Fehmî Reşîd. Stranê dijî hebûn hevalê şehîd ketibûn hevalê Murdem. Hevalê Murdem belê. Hevalê Murdem me stranê ser wî çêkir ez bawer min ji bîr kiriye. Û stranek jî me ser Başûrê mezin ey Başûr Başûr agir û hesin me got. Stranek me li ser Şehîd Zîlan çêkiribû. Na biborîn me stranek jî li ser hevalekî şehîd hebû ez bawer dikim dikim nakim nayê bîra me yanî ji bîra min çûye. Belê. Bes ev stran di 96 de hat tomarkirin li bajarê Şamê. Gelekî spas. Spas ji bo we jî. Ji xwe bavê Emîn gel dixwaze dengê bavê Emîn dengê te xweş e. Spas dikim. Yani ne mucamele ne got em diroyê te dibêjin me got dengê hem rengê dengê şoreşê û hem Her bijî. Rengê dengê te jî feqetî tê de heyî ha yani tesewufî jî tê de heyî. Erê ez azan didim jî. Bas qerar e qerara te jî pir xweş e. Rast e. Ê ana îca gel dixwaze stranekê te guhdar bike te çi hazir kiriye? Niza em bêjin ji bo. Ji xwe em keda keda mamosta Salah jî ji xwe ew jî bûyî mêvanê me berî ana bûyî mêvanê me wek hunermend ew jî endamekî sereke koma Zîlan û îro ro em gelekî kêfxweş in ku li kêleka bavê Emîn jî disekinin bi amûra xwe yanî ew jî şoreşgerekî şoreşgerê çandê ye. Ji xwe ez gelekî spasiya wî dikim jî Salah bavê Hemîd û ez spasiya hevalê Mêrdînê jî dikim hevalê me ku hazir in niha ew jî li Astorman dixînin. Bi rastî hevalê Salah Hem rêveberiyê komeyê jî Belê. û him jî endamê komeyê û di gelek ciya jî bi ji me re dibe alîkar yanî. Belê. Him di hêla muzîkê de him di hêla tewzîê de. Hûn karin bêjin pişta we heye. Piştik we heye ew jî Pişta me û herdu piyê me ne jî. Belê. Kerem kin bavê Emîn we çi hazir kiriye? Wela me welek me hazir kiriye. Nizanim xwediyê vê mawarê jî ez bawer dikim gerek mirov keda wî jî bîra neke. Ez gelekî spasiya wî dikim mamoste Xelîl Xemgîn. Silav û rêzê me jê re û ji bo tenduristiya wî jî derbas bûyî be. Belê, belê. Ez bawer dikim baş bûye. Înşallah. Derbasî bî ji bo wî çi kesê ku di pê hala tenduristiyê de sersaxî ji wan dixwazin û şifa xêrê ji wan dixwazin. Belê. Û stranê dijî ew jî awî ye, gulek sor e ji rengê xwînê. Kerem kin bavê em te guhdar bikin ekîpa Xemla Hunerê jî. Dilo yar dilo De gul û berqê dinya alimê yek û didinê Yê min ê kiçik mêroka axê çardinê. Serê vê êvarê çima ketiye her çar di perdê dil da wey dilo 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 dilo wey dilo dilo lo dilo wez xerîbê xwe me yadê. Mêrga çayê Qerejdaxa şewitî çêra berxan û miya Demî serê vê êvarê govendekê li gundê me digeriya. Govenda qîzik û bizbitên û esmer û va qîzika. Demî keçik mêroka axê. Li serê govendê li perê dîlanê xwe tejandî bi her du mila. Wey dilo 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 dilo wey dilo dilo wey jaro ez ê. Wey deng û hestê te sax be bi rastî ne me me got yanî berê ana me pesnê dengê te da. Bavê Emîn ana wek hunermendekî te ji Dirbêsiyê ne. Te kija salê tu çû cem Rêber Rêbertî Rêber Apo ez bawer im te dîtî jî. Belê. Ew kija sal bû? Bi rastî yanî gava ez bêjim te got mesela li cem Rêbertiyê Ji min re gelekî serbilindayiyekî jî rêz û hurmetê bi rastî ez dêndarê Rêber Apo min jî. Ji ber ku gelek cara min dît kesekî wek min şenslî derneket bi rastî di nav endamê Koma Raperîndê ku gelek cara min ziyareta serokatiyê kirî Rêbertiyê. Li Şamê. Li Şamê belê. Wê demê tu li Şamê jiyan dikir. Belê ez 34 sala Şamê mame. Ji bo min şensekî gelekî mezin û qedirbilind bû yanî bi rastî yanî wek mêvantî yanî ez nebam wek mêvanî ez bûm wek dikarê bêje çawa wek layê malê yanî. Belê. Gelek cara min stran gotin li pêşiya serokatiyê, li pêşiya hevala, mêvanê serokatiyê gel jî hebû. Ez bêjim çi çi qasek car gelek car yanî ez bêjim çend cara gelek cara. Gelek cara belê. Bi rastî min di wir de yanî bala min nekişand ku mesela rojekê ji roja ku em dûr û serokatiya xwe bikevin yan jî em jê qut bibin ew di fîzîkî di rast em qut bûn ama di reh de bi rastî serokatî di hundirê me de yê di dilê me de yê û di mecdiyê me de yê û di wijdanê me de yanî biborîn yanî di alî hunerê de bi rastî min jî cê rexnê yanî bi xwe gelekî li pêş nexist. Hinekî meselê zirûf hebûn yanî piştî ku serokatî çû derket dervî welat em pir pê êşiyan. Yanî hêviyê me ji dinyayê xwe dibû. Me got ew komplo ku li ser çêbû. Ew komplo ku rast e ew komplokî ne tiştekî hindik bû yanî. Te got roja qiyametê yanî. Ez mucamelê jî nakim ez rastiyê dibêjim. Yanî min xwe di hêla hunerê de pêş nexist. Tim me pişta xwe yanî ne ne tenê ez heta ez û gel û tevlî gerîla jî yanî me pişta xwe bi serokatiyê bi xurt dikin me digot serokatî wê tim di nav me de be em jî li cem serok in û em ê wa bin yanî me di pêşerojê de em nefikirî bi rastî yanî. Belê. Bi rastî ji bo wilo ez nikarim heq jî bidim ez deyndarê Rêber Apo me him di hêla rih de him di hêla hevaltî de him di hêla hunerê de ji xwe Di girêdanê me de heta mirinê de jî em girêdanê Rêber Apo ne. Em girêdanê xeta şehîdan e û sozê ku me bi serokatiyê re dane ew tiştekî yanî xeta sor wek we dibêjin. Lê ema wek hêla hunerê de min xwe li pêş nexist. Ev cihê rexnedayînê bi rastî ez rexne dikim. Ez xwe rexne dikim yanî. Belê. Milet dawa stranekê dike. Em hazir in. Çawa dibîn bavê Emîn tamam. Heta sibê jî em hazir in yanî. Hêzil? Tamam. Xemla hunerê jî ew jî tamam e. Gulek sor ji rengê xwînê me bêjin. Ew jî strana mamoste Xelîl Xemgîn kirin. Her bijî ji we re jî spas dikim. Gulek sor e ji rengê xwînê Dil şewitiye bi evînê Gulek sor e ji rengê xwînê Dil şewitiye bi evînê Derd û xemê me li ser birin Bin destiyê û kes nebînê Derd û xemê me li ser birin Bin destiyê û kes nebînê. Awrê çavên reş û belek Kul û derdên kirine gelek Awrê çavên reş û belek Kul û xemên kirine gelek Xist bi zilm û zoriyê Boz bilindê ya surmelek Boz bilindê ya surmelek Xist bi zilm û zoriyê Boz bilindê ya surmelek Boz bilindê ya surmelek. Jiyan xweş buhare Xweş xweş bêna bû buhare Awirê jiyan xweş dibare Xweş xweş bêna bû buhare Te dil hesîn û kevire Nebê jar û birîndar e Nebê jar û birîndar e Te dil hesîn û kevir e Nebê jar û birîndar e Nebê jar û birîndar e. Awrê jiyan xweşî bûne, têr vebûne û rengî bûne. Awrê jiyan xweşî bûne, têr vebûne û rengî bûne. Bes ew qas êş û keder, dilo te xeman nekşîne, dilo te xeman nekşîne. Bes ew qas êş û keder, bes e dilo te nekşîne, dilo xema te nekşîne. Gulek sor e ji rengê xwînê, dil şewitiye bi evînê. Gulek sor e ji rengê xwînê, gul vebûye bi evînê. Derd û xemê me li ser birin, bin destiyê û kes nebînê. Derd û xemê me li ser birin, bin destiyê û kes nebînê. Deng li dinê be, deng û hestê te sax be bavê Spas dikim, spas dikim ji bo we jî. Em vegerin mijarê bajarê we Dirbêsiyê. Kerem kê. Dirbêsiyê bi çi tê naskirin? Dirbêsiyê heger em vegerin dîrokê meselen berî 40 sal, 50 sal ne gelkî dûr jî yanî. Belê. Ji xwe Dirbêsiyê tê naskirin bajarekî kan yanî. Ji xwe gelek siyasetmedar jî tê de bûn. Belê. Gelek partiyê din tê dî em bêjin ji Dirbêsiyê jî hebûn. Em ji bîr nekin bajarê Dirbêsiyê Berî 30 salî, 40 salî, 50 salî û 60 salî jî dikare bêje avakirina wê jî yanî file jî tê de hebûn. Yanî pirrê wê file bûn. Xiristiyan bûn. A xiristiyan bûn. Yanî sêr bê bajarê Dirbêsiyê xiristiyan bûn. Îja Suryan tê de hebûn, Ermenî tê de hebûn gelek, Aşûrî tê de hebûn. Yanî gelek fileh tê me hebûn û ji xwe Dirbêsiyê tê misilman jî hebû, Kurd jî hebû û hinek Ereb jî hebûn. Yanî Ereb kêm lê hebûn. Wek çand, yanî wek erf û adatê Dirbêsiyê hîn berdewamî li xwedî li çanda xwe derdikevin ya na? Di vê merhela ku em tê dijiyan. Wele yanî bira mirov rastî bêje dema ku ev şoreş hat avakirin dikare bêje Ji destpêka şoreşê de çand hêdî hêdî hat naskirin yanî hat afirandin di hêla hunerê de. Belê. Berê huner hebû. Mesen dengbêjî hebû, tembûrvan hebûn, wê çaxê tedî teknîk ma teknîk wan tune bûn. Yanî tembûr bû û û mesela dibêjin repîna reş bû. Req bû mesela derbek bû. Yanî ew derbek û tembûr bû. Dahol hebû, zirne hebû. Bêtir wê zirne hebûn. Ji xwe Gelek hunermendê qedirbilind hebûn li cem me, rehma Xwedê li wan be li ser dilovaniya xwe îro rehmetiyê Xalê Hisên hebû, bavê Hesenê li tembûrê dixist, rehmetiyê Necîm Omerî hebû ew jî li tembûrê dixist û ez bawer dikim yekî din jî hebû welleh min navî ji bîra kiriyê ew jî bi emir mezin bû evana ji xwe neman yanî evana em karin bêjin di fîzîkî de inqîrad bûn lê ema nav û dengê wan hene hînê li dinyayê ji xwe li hêla daholê de zirne hebû li cem me. Kes li cem me hebûn tedî meselen di bav û kala de li def û zirnê dixistin tedî niza em bêjin belkî biborînin aşiq bûn. Belê. Yanî vana merûf bûn yanî nas naskirî bûn ji wan pê kesek tune bû. Teknîk tune bû, ev bûn yanî. Piştî wê rêja teknîk çêbû, biziq hat. Ji xwe ê ku biziq lê xist yekemî ez bêjim Dirbêsiyê de Hesenê bû, layê Xalê Hisên bû. Piranînê xwe dibêjin Dirbêsiyê, piranînê xwe eşîrtî û axetî. Navê. Ji xwe ez ê pêm yanî ana di meselê eşîrtiyê wan ez ê bêm yanî. Axatî li cem me gelekî hebû. Gelekî heye. Heta niha jî ez bêjim. Û heta niha jî ew uslûbê axatiyê heye yanî. Çawa Mesen ji alî mêvanperweriyê de gava ku yek dibe mêvanê wan heger di wê malê de heger tiştek tune be jî heger deyn bike heger çilo bike bi alî mezûmatî de yanî di wacibê xwe de radibe. Belê. Yanî ji alî wî li yanî perwerdê de mêvanperweriyê de texsîr nake. Texsîr nake. Ji xwe di hêla partiya de jî sekreterê partiya ji Cem Merdirbesiyê jî hebûn. Cem me gelek hebûn. Em karin ava jî bêjin. Yanî di hêla kîkan de yanî firinê xwe têdî bêdirbesiyê bajarê kîkan e. Yanî ji alî wilo de pir nas kiriye. Yanî ez karim veya hinkî wilo bêjim ji wekî dinê ez nayê bîra me. Ha ji xwe bi xwarinê de ji hêla xwarinê de Birgol ew sereke yê. Ew sereke yê. Birgol piştî wê rê tê merge. Belê. Belê. Û pir xwarinê dinê jî hene yanî. Yanî xwarinê dinê jî çawa em bêjin xwarinanê xwarinê bajarî xelkê Mêrdînê tevî felelcê me hebû, kutilk hebû, kibêbat hebûn, jê digot Ne me got yanî di aliyê parastina çandê de yanî çand ne tenê wela stranbêj yan jî em amûra dixin heme rengê çandê. Yanî çawa mesela hevalê danîş pir mûne dihat çêkirin, penêr dihat çêkirin, Mireba kundira dihat çêkirin, mireba hejî dihat çêkirin. Pir tişt hatin çêkirin yanî. Em va pirsa dikin yanî ji bo ku em yanî her em ji nav de yanî wexta meselen welatî wîna bi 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 rengê welatî û çi jiyan dikî çanda wî berê çawa bû ana çawa bû ji ber vê yekê wek enda yanî tu hunermendekî kevn jî di bajarê Dirbêsiyê jî lewma me ev pirs ji te kir bavê em. Belkî hinkî me kêm jî got me ji bîr kir jî rastî. Erê helbetê yanî têrê nake ji ber ku xelek yanî zêdey 45 deqe kêm zêde ew e. Ê nizanim dîsa milet û ekîpa min î mozîkê û em em li stranekê te guhdar bikin. Em hazir in em jî li wan guhdarî dikin. Kerem kir. Te çi hazir kir yana? Wala heval Selah zane û ez bawer dikim hevalê Mihemed jî zane yanî. Kerem kin heval Selah. Her bijî bavê Emîn. Ji te re jî. Dilo dêşim ji bîna te tîna nakî Dilo dimirim ji bo te bawer nakî Dilo dêşim ji bîna te tîna nakî Dilo dimirim ji bo te bawer nakî Bi deviyê derd û xema kul min vedikî Dilo dilo lo lo dilo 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 lo lo dilo Dike dilo lo lo dilo Bi deriyê derd û xema kul min vedikî Dilo dilo lo lo dilo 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 lo lo dilo Dike dilo lo lo dilo. Dilo ma ne bes e ji dûrbûna te Dilo ma carekê nayên bîra te Dilo ma ne bes e ji dûrbûna te. Dilo ma carekê dayê bîra te. Dilo ma ev hezkirina min ku li ba te. Dilo dilo lo lo dilo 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 yar yar dilo ji keviro lo lo dilo. Dilo ma carekê dayê bîra te. Dilo dilo lo yar dilo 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 lo lo dilo kevir li keto lo dilo. Rojê xelkê hemî kêf û şahî ne. Yê min bi tenê tim girî êş û şîn e. Rojê xelkê hemî kêf û şahî ne. Yê min bi tenê tim girî êş û şîn e. Wekî dîna bi ser halê xwe ez dixwînim dilo dilo lo lo dilo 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 lo lo dilo kevir li keto lo dilo. Wekî dîna bi ser halê xwe ez dixwînim dilo dilo lo lo dilo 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 lo lo dilo topek li keto lo dilo. Wey te her hebe, wey te her hebe, deng û hestê te sax bavê Emîn. Stranekî bi rastî jî gelekî xweş e ha. Te birînê dilê me vekirib bi rastî. Spas dikim ji bo we jî, siheta we jî xweş. Bavê Emîn ana bername çawa derbas bi xweş e? Wellahî nizanim li gorî hevala nizanim. Yani ê bi dilê te derbas ê te hesib kiriye. Ez bêjim ez ji tonekî çûm yanî wilo min direng. Ew tamam muşkile tiştên xwezayî xweş in yanî ew tiştê xwezayî derdikevin hundirê bername. Li me biborîn yanî. Xwe xweşbûna yê di vir de ye ha bawer bik. Nizam tu dilê min xweş dike nizanim. Ez rastî ji te re dibêjim. Ma gelek cara bi mer çêbûye. Em dirin bername televîzyonê dinya alem hemil me temaşe dikin. Te dît carinekê mesela me qetik ji bîra kir me gotinik mesela me anî me. Ev tiştana xwezayîn bavê emîn yanî mereq ne xemê ne. Wek hunermend kari çi bike di nav civakê de? Hema kurt û cewher ji ber ku wextê me jî teng bûye ha. Belê. Wek huner û karê hunerê di civakê de ji xwe. Hunermend yani. Wek hunermend yanî çawa îfada civakê em bêjin yanî çanda me jî îfada civakê ye yanî nirxê civakê ye û nirxê şoreşê jî. Yanî anha em çiqasî strana bêjin li gorî çanda me yanî zengîn e. Te çiqasî bêjî behreke talî nayê yanî. Te nikar taliya çandê bînî. Çima çand tiştekî xwezayî ye. Rihek e. Yanî ehsas û wek mesela bêjî di hundirê însan de ji xwe herdem di hêla hunerê de em pir dêşin jî, em pir êşê jî dikişînin. Yanî heta ku mesela em stranekî bînin yan jî em muzîka wê çêkin yan jî tê ekîpa wê mesela çêbike gelek zor û zehmetiyê wê jî hene. Yanî stran ne tenê bi rehetî çê tê çêkirin. Yanî tu bi xwe zan hevalê Danîş û ez bawer dikim kesê ku li me guhdar dikin jî kesê hunermend be jî kesê ku guhî wî jî muzîk be Nizan heger em kêm zêde heger em heq nadênê jî huner tiştekî yê xwezayî yê, tiştekî civakî yê, şoreş tê de heye, civak tê de heye, rih tê de heye. Yên jî hemî hêla de di hêla hunerê de yanî xweşbûnek. Kesayetên hunermend dikare civakê jî biguhere. Belê. Meselen li berhemê te guhdar bike yan jî meselen bi rojevê re dimeşe ew insan. Ew rast e. Yanî civak dikare bê Hevdûv girêdayî hunermend û civak. Belê. Mîskadê ji xwe bernamecê Hevalê Selman bû jî yanî behsa hunerê kir tu nikare hunerê ji hêla hundirê têr bikî yanî. Belê. Yanî pir zengînbûn tê de heye, pir xweşbûn tê de heye, pir êş tê de heye, kesayet tê de heye, şoreş tê de heye, şehîd tê de hene, dengbêjî tê de heye yanî tu tê berê tu vedigerînê bi hezarê sala yanî. Tiştî xweş tê de hene. Te spas dikin. Spas ji bo we jî. Ji bo nirxandina te. Spas dikim. Ji xwe ez bawer im deh deqê me mayî gotina te bes kurt û cewher bavê Emîn qurban. Banga te ji bo gel te daxwazê te wek hunermendekî vî welatî ji bo gel te dixwaze çi bêjî? Banga me û daxwaza me ji bo hemû hunermendê ku di Rojavayê Kurdistanê de jî û li dervî Kurdistanê jî ricak me heye yanî kesê hunermend Bara xwe tenê nebînê milkê xwe. Yanî me got bara milkê civakê bê xwe bibînê nirxê şoreşê, nirxê dîrokê, dîrok îfade bike, xwe bihêjê dîrokê rê. Yanî xwedî li çanda xwe derkeve. Ev çanda me bi rastî te bala xwe didê heval danîş şerekî giran li ser me heye. Ne tenê li ser Rojavayê Kurdistanê. Wextê em bêjin çand Çand her ça perçeyê Kurdistanê jî dinirxîne. Yanî xwedî li çanda xwe derkevin. Ricak min ji wan heye yanî ez çavê wan maçî dikim. Her hunermendek. Gelekî spas bavê Emîn. Hestê wî çi bin, nirxê wî çi bin, ji hêla mejî de mejî wî çi bê, fikrê wî çi be ama bara Kurdistanî bifikire. Gelekî spas ji bo banga te. Spas. Xwe hûn jî cihê rêz û hurmetê ne em gelekî kêfxweş in. Bejna xwe tewîn li ber wan gişa. Bi rastî jî em cihê kêfxweşiyê ku hûn îro bûn mêvanê Xemla Hunerê cara duyemîn wek bernamejê Xemla Hunerê tu jî û mamoste Salah jî bi rastî jî hûn cihê rêz û hurmetê ne. Yanî hevalê me jî ew jî cihê rêzê û spasiyê li bi rastî. Ew ê malê ne û erkê me lê ema hûn mêvanên qedirbilind dibe car carna mesele. Belê. Dîsa careke din em bi xêrhatina we dikin ji dil û can. Spas dikim ji bo we. Ji xwe me bi stranê dest pê kir, em ê bi stranê bi dawî bikin. Lê berê em ê ana xatir bixwazin bavê Emîn. Strana we jî bera hazir bi. Dîsa em bi xêrhatina te û mamoste Selah dikin careke di dubare. Li vê derê em berê xwe didin gel. Lê berê em berê xwe bidin gel, em spasiya ekîpa Xemla Hunerê Mihemed Mihemed Ferîd, spasî ji bo montaj Baran, spasî ji bo kontrol Hêzil hetanî bernamakî din bibînin di xêr û xweşiyê de. Ana hûn Bavê Emîn û Mamoste Selah û ekîpa Xemla Hunerê li gel hev in. Yek dake ji birca belek, horî perî çaxelek, Kezê reş porê xelek, te hezma kar kir gelek. Yek dake ji birca belek, horî perî çabelek, Kezê reş porê xelek, me hezma kar kir gelek. Gelo bê ka ew kî bû, ne bê yek ka botî bû, yan yeke Amedî bû, yan jî ew Serhedî bû, nawe ne Batmanî bû. Gelo bê ka ew kî bû, ne bê yek ka botî bû, yan yeke Amedî bû, yan jî ew Serhedî bû, nawe ne Batmanî bû. Şox û şeng hat bê naze, bê evîn û dilxwaze, bûye teyrekî baze, nizanim çi dixwaze. Şox û şeng hat bê naze, bê evîn û dilxwaze, bûye teyrekî baze, nizanim çi dixwaze. Gelo bê ka ew kî bû, ne bê yeka botî bû, yan yeke Amedî bû. Ya jî ew Serhedî bû, nawe ne Batmanî bû. Gelo bê ka ew kî bû, ne bê yeka Botî bû, yan yeke Amedî bû. Ya jî ew Serhedî bû, nawe ne Batmanî bû. Şox û şeng ka komedî. Kopî xware Serhedî Çav xezala bêkedî Kurde çû kes wê nedî Şox û şenka komîdî Kopî xware Serhedî Çav xezala bêkedî Kurde çû kes wê nedî Gelo bê ka ew kî bû Ne bê yeka botî bû Yan yeka a nedî bû Ya jî ew Serhedî bû Nawe me Batmanî bû Gelo bê ka ew kî bû Ne bê yeka botî bû Yan yeka a nedî bû Ya jî ew Serhedî bû Nawe me Ermenî bû.